Bi amadebûna kesûkarên wan û di rêwresmekê de ahenga derçûna gera 27 ya xwînkarên peymangeha teknîkî û gera çwarê ya zankoya pol û teknîk li Duhokê hate gêran. Bawernamayên diplomê li ser van xwînkaran hatine dabeşkirin. Piştî xwendina çendîn salan xwînkarên derçûyî jî daxwaz dikin delîveyên karî bi rêka damezrandinê ji layê hikûmetê ve bo bêhne rixisandin. Hêviya min ew e ez şêm xizmeta hemî miletê xwe bikim, taybetî miletê Kurd. Xizmeta ne ew e. Dixwazî delîveyên karî bi te hebin bêhne damezrandin? Taban e. Yanî em ê xilas kirîn, em teîn bîn vê dixwazema me talebayên. Hêvî û umêdê her derçûyekî ew in ku bête damezrandin û xizmeta gel û welatê xwe biket. Hêviya her qutabiyekî ew e bête damezrandin û hestê min gelek xweş e beramber vê rojê. Dixwazin em ji hikûmetê heye berî ji vê xwendinê em bêne damezrandin, em ê dixwazin çi dike me nîne. Tu baş dizanî jî ku delîvên karî jî kêm in, ji ber vê kesî vexwazim ku herîkariya wan qutabiyan bête kirin. Ji layê xwe ve kesûkarên xwînkaran bi dilekê xweş hestê xwe derbirî û daxwaza paşerojeka geş bi wan xwînkaran kirin. Keyfa mebrûke gelek xweş e bo kiça min û bo hemî miletê me înşallah her ser bikevin û her xweş bin û wela bi wezîfeyek û her ku tê misteqbelê wî baş bit û. Hêviya me ew e bikevite ser wezîfekî, wekî gotî şolê xwe bi kar bînit, ev zehmeta birî boş neçit. Xuda ez dixwazim ya serketî bi to ya jiyaneke xweş bixwazim. Harîkarê Serokê Zankoya Navbirî daxwaz ji hikûmetê kir, mifa ji şiyan û taybetmendiya van xwîndkarên derçûyî bihête wergirtin. Pîrozbahî vedibêjim ku ev derçûye kadirekê navendî ne. Ev kadirê navendî dam û dezgehê hikûmetê gelek û gelek pêdiviya bi kadirê navendî hey. Hêvîdarîn dam û dezgehê hikûmetê mifa ji vî kadirê navendî wergirît û her wisa kertê taybet jî mifa ji vî kadirê me wergirît çunkî ev e derçûyê polîteknîkîn yanî teqenî, teknîkî.